Silav, êvar baş, hevalno hêvî derim herkes baş e. Ka hûn çawa dibînin di nava vê rojê de hin bûyer qewmîn daxuyaniya Partiya Karkerên Kurdistanê hebû ji xwe re dibêjin tevger. Tevgerê daxuyaniyekê daye. Vê nîvrê me hin şîrove jî kirin. Ez merak dikim fikra we ka çawa bû we çawa dît eger we temaşekir nekir. Doh bi şev me hem Koma Amed rexne kir, me li konserê temaşe kir. Wekî din hin rexneyê me hebûn hûn çawa dibînin? Gelo ez hinek tûj daxivim, giran daxivim, di rexneyê xwe de hinek bêînsaf tev digerim, nizanim. Nizanim ez jî li gorî xwe rexne dikim hevalno. Yani çavderiyê xwe dibêjim ya rast. Ji ber vê yekê hûn jî eger piştgirî didin min divê bizanibim. Eger hûn piştgirî nadin min jî divê bizanibim li gorî wî ez hinek tedbîran bigirim. Baş e? Mala we ava yani xwe bêpar nehêlin ji şîrovê. Tim şîrove bikin. Baş e, mühîm e. Gelek spas dikim ji bo eleqa we. Di van demên de wê de ez dibînim hejmara we zêde dibe. Hejmara aboneyê me zêde dibin, endam zêde dibin û di nava gel de jî têya xebtin. Peyamên pir xweş ez dibîsim. Îro me hem ji İtalya, hem ji Almanya, hem ji Kanada, hem ji Kazakistanê gelek peyamên pir xweş girtine. Heval bi rêya Messenger bi min re dikevin tekîliyê. Hin heval jî bi rêya Twitterê bi min re dikevin tekîliyê. Baş e. Îjar hevalê ku ji xwe telefona min dizanim bi rêya WhatsAppê ji min re peyam dişînin. Piranî piştgirî didin min. Wî rojê jî dîsa ji Bakurê Kurdistanê gelek telefon hatin. Pir xweş e. Ez wextê dibînim, ez wextê dibînim ku em digihêjin hedefa xwe, dikarim peyamê xwe bigihînim adrêsa xwe pir kêfxweş dibim. Xweş e. Tê maneyê ku em digihêjin hedefa xwe hêdî hêdî. Hevano çend tiştê ku Mahmedê kirine derbarê pêvajoyê de ji we re pêşkêş bikim, wekî din ji bilî pêvajoyê jî çend nûçe hene. Tiştekî heye dixwazim hûn ji bîr nekin. Vê êvarê saet di 21 de hevalê min rolê Ruhetê em ê vê meseleya vekişîna ji Bakurê Kurdistanê şîrove bikin. Ka ew çawa dibîne? Vekişîn tê çi mane? Çima em nikarin li welatê xwe bisekinin. Mesela Bakurê Kurdistanê welatê me ye, cî û mekanê me ye, zeviyê me ye, erdê me ye, welatê me ye. Çima dewleta Tirkiye metîne asteyekî wisa metîn medxe rewşekî wisa em mecbûrin welatê xwe biterikînin. Çima rêw rêbazekî nayê dîtin ku em li ser axa xwe li Bakurê Kurdistanê tevlî civakê bibin. Biçin nava gelê xwe. Tevlî perwerdeyê bibin. Tevlî siyasetê bibin. Çima hêz wê salekî pêvajoyê wê dest pê kiriye, hê jî em di asta evê de ne. Em ji Bakur vekişin. Çima pêş nakeve pêvajo? Astengî çi ye? Mesela dewleta Tirkiye hevalno li ser navê dewleta Tirkiye Tayyip Erdoğan doh derketiye dibe hin hêzên xernexwaz hene naxwazin ev pêvajo bi ser bikeve. Me çi got? Me got Tayyip Erdoğan tu derewat dikî tu rast nabêjî. Eger tu divê pêvajoyê de gavan bavê jî tu hêzeke navnetewî tu nê pêşîl te bigire. Rastî bibêje, kesî nexapîne. Roja siyê mehê civîna wî heye bi heyeta Dem Partiye re. Bi heyeta Dem Parti'nin ne hevala? Heyeta İmraliye'ye. Yani Tayyip Erdoğan bi Öcalan re civîn pêktîne. Civînekî vekaletê ye. Lê em nizanin. Li wê derê bi rêya telefonê, bi rêya dîmen ew Öcalan hevû du dibînin nabînin. Telefonê hev dikin yan jî telekonferans civîn li dar dixin. Ev jî mümkün e. Tayyip Erdoğan dikare bike. Çima neke? Eger neke jî hevalno tiştekî ji we re bêjim heyeta İmraliye wextê diçe bi Tayyip Erdoğan re hevdîtinê pêktîne ev civîna di navbera Öcalan û Tayyip Erdoğan de ye. Ma Pervîn Buldan bi ji Tayyip Erdoğan re çi bibêje? Ew ê mesajên Öcalan bibêje Erdoğan re, Erdoğan jî bibêje Öcalan re. Yani civîna Erdoğan û Öcalan pêkte. Bi rêya wekaletê çi dibe bila bibe? Civîn heye rûbirû pêkte, civîn heye bi rêya dîmen pêkte, bi telefonê pêkte, civîn jî heye bi rêya wekaletê pêkte. Çima nebe? Hate peyamê xwe bawekê dîmen daye, hate peyamê xwe bi rêya wekalet daye. Ji ber vê yekê ez dibêjim civîna di navbera Tayyip Erdoğan û Öcalan de ye. Normal hatibû plankirin 28 mehê pêk were, lê hat taroxkirin. Roja siyê mehê ye. Çima hate teroxkirin? Du roj çima pêdiviya Tayyip Erdoğan bi du rojan heye?
ew jî balkêşe. Hevan ez hema dest pê bikim min ev manşet amadekiriye ji bo we Kurd niyeta pak, Türk niyeta pakkirine nişan didin. Çiye? Çiye? Niyeta pak çiye? Aliye Kurdan hevanno tim hewl didin niyeta xwe ya pak nişan bidin. Pak di mana baş da. Niyeta baş yani. Pak di mana temiz jî. Rêxistina xwe fesih kir. Kongre xwe pêkanî. Biryar da di jiyana xwe de dawî li şerê xwe yê çekdarî yê 45 salan bîne. Anha jî îro biryar daye bi temamî ji Bakurê Kurdistanê vekişe. Êdî çi bike? Ev niyeta pak e. Dewleta Tirkiye çêkiriye daîma niyeta xwe ya pakkirina Kurdan nişan dide. Yani em Türkiye bê terör bikin. Em Kurdan pak bikin, paxiş bikin. Em Kurdan derxin ji vê derê. Ez wextê dibêjim Kurdan, tabi ew nabêjin Kurdan, ew dibêjin terör. Em zanin terör çi ye? Em zanin terör çi ye? Ew dixwazin Kurdan bê per û bask bikin, bê pergal bikin, bê hêz bikin. Ji ber vê yekê hevanno me manşetekî wisa avêtiye Kurd niyeta pak, Türk niyeta pakkirinê nişan didin. Vaya bêbextiye, vaya durûtiye, vaya niyeta qirêj e. Baş e? Em hema bi civînê dest pê bikin hevanno. Yani ez wisa şîrove dikim. Ez vê manê jê derdixim. Civîna ku hatibû plankirin roja 28 Mehê di navbera heyeta İmralî û Tayyip Erdoğan da çê bibe talokê 3 Mehê bû. Dem Partiyê beriya niha ragihandibû ku heyeta İmraliyê wê 28 Mehê bi Tayyip Erdoğan re bicive lê bi daxuyaniyekî îro beyan kir ku ev civîn wê 3 Mehê pêk were. Heyeta İmraliyê ji Pervîn Buldan Mithat Sancar pêk tên ew ê li ser navê Öcalan biçin cem Tayyip Erdoğan. Gelo heta niha Tayyip Erdoğan heqeten bi Öcalan re bi rêya telefonê yan bi rêyekî din hevdîtin pêkaniye neaniye. Ez bi xwe dibêjim pêkaniye. Tayyip Erdoğan ji bo menfaetên xwe, ji bo ku di hilbijartinan de bikir ve bi ser bikeve, ji bo ku carekî din were hilbijartin, ew amade ye her tiştî bike. Mümkün e jî heta rêya herî rast ew e. Rêya herî rast ew e ku Tayyip Erdoğan bi Öcalan re li ber çavê civakê hevdîtinê pêk bîne. Ya rast ew e. Em jî hêvî dikin ku ev hevdîtin pêk were hevanna. Niha Dem Partî di naberê de em ê şîrove bikin li ser vê mijarê vê êvarê saet di 21 de ronê ruhatê em bûyî re jî şîrove dikin. Dem Partî wê li ser biryara vekişîna PKK sibê li Otela Hiltonê ya Enqerê civînekê çapemeniyê li darbixe. Partiya Karkerên Kurdistanê Hûzanan îro ragihand ji bo ku pêvajoyê aştî û civaka demokratîk bigihêje qonaxa duyemîn hemû hêzên xwe yê li Bakurê Kurdistanê vekişand. PKK ji bo ku pêjî li pêvajoya çareseriyê veke weke niyeta pak dibêjim gava xwe ya dîrokî li quntarê Qandîlê bi civînekê çapemeniyê îro ragihand me jî ji wara pêşkeş kir. Daxuyaniya wan hêjî bimira heye bi nivîskî hûn bixwazin dawiya bernamê de wext hebe ji wara pêşkeş dikim dubare. Endamê Konseya Rêvebera Keçekê Sabri Ok, endama Fermandariya Eyaleta Serhedê ya jê Astarê, Rêzdar Vejîn Dersim, ecayîb Kurdiyekî pir xweş daxuyanî xwend ji Bakurê Kurdistanê hatibû Qandîlê. Her wiha endamê Konseya Fermandariya HPG, Devrim Palo, 25 gerîla tevlê daxuyaniyê bûn, tevlê wê civînê bûn. Hevserokên giştiyên Dem Partiyê Tülay Hatîmoğulları, Tuncer Bakırhan wê sibê saet 11 de li Enqerê li Otela Hiltonê daxuyaniyekê bidin. Çav li rêyê ku Dem Partî di civînê de piştî gava vekişînê xetên sereke yên siyaseta ku wê di pêşerojê de bişopînin ew ê bi xelkê re parve bikin. Hevan nokan binêrin Sabri Ok wekî din çi gotiye? Ji bilî wê daxuyaniya meşhûr rojnamegeran jê pirs pirsîn li ser pirsên rojnamegeran Sabri Ok jî bersiv daye dibêje em ne afiyê dixwazin divê serarastkirinên hukûqî pêk werin. Hevan li ser vê ez hin tiştan bibêjim paşê ez ê daxuyaniya Rêzdar Sabri Ok bixwînim. Elbet ez sedî sed divê qenaetê de me ku fikrê me tiştê ku em vê derê dibêjin ne berovajiyê daxuyaniyê Sabri Ok'in ew jî divê qenaetê de. Tiştek ku vê derê ez dixwazim bibêjim Partiya Karkerên Kurdistanê li ser navê milletê Kurd
آلیه کی شهره دولت ترکیه آلیه کی شهره آلیه شهر دوی لگوری حقوق شهر دنوا خدا لهواتنی آشتی پیک بینن نکو آلیه کی عفو بکه تشتکی و ستونه ملت کرد ملت کی قدیمی روشتات نبینه لهم بر دولت ترکیه شهر دایر سپیکرن شهر 5 سالان دوام کریه بخاصی 100,000 انسان هاتنه کشتن بخاصی 5,000 گند جالی دولت ترکیه و هاتنه ولان کرن فایلی مچهول و هر کشتنه دن نتیدا شهرکی پر جدی چیبیه لروجات نبین دنابرا ترک و کردان ده او قصاص زلال و نته آلین شهر ایرو بریار دانه لهواره تو آلیه کی شهر جا آلیه دن زیدتر نه سردست بدوه لگوری حقوق شهر آن ناونتوی دبه هر دو آلی وکه هردن کیجان آلی جی کیجان آلی زیدتر انسان کشتیه اوی داره ایدی حساب نابه کیجان آلی جی کیجان آلی زیدتر ترور مشاندیه او دبه وره تثبیت کرن و جزا کرن لگوری حقوق ناونتوی 5,000 گند جالی کیجان آلی و هاتی شوتاندن کمکوژین لدر و ولات هاتنه کرن ساکین جانسیز دناو دا جالی کیجان آلی شهر و هاتیه کرن ev de böyle tespit kirin. Gazên kimyevi jaliyê kîjan aliyan ve hate bikaranîn. Suçê şer. Kîjan aliyê şer, Türk, Kürt, komkujiya Rovoskî pêkanî. Di böyle tespit kirin. Ji ber vê yekê heddê dewleta Tirkiye tuneye ku ewladên milletê Kurd biçûk bixîne bibêje ez ve ev dikim qanûna efyê derdikim. Tiştekî wisa tuneye. Kanûnê serrastkirinê dikare derbixe baş e lê çavê sêyem lazim e. Hukûqa navnetewî lazim e. Partiya Karkerên Kurdistan di dema xwe de peymana Cenevrê jî îmze kiriye. Peymanên şerê navnetewî îmze kiriye. Xwewekî aliyekî şer beyan kiriye. Ji ber vê yekî em ji vê derê carekî din tînin bîra dîplomatên Partiya Karkerê Kurdistanê ku li gorî hukûqa şer tevbigerin. Xwe ferz bikin wekî aliyekî şer. Ne li gorî hukûqê ve sibê dusve serê me dikeve belayê. Dewleta Tirkiye dikare me weke çapulcû nîşan bide. Me weke çete nîşan bide. Dewleta Tirkiye dikare me weke îsyankarên Tirk nîşan bide. We demê êdî heqê me çê nabe em dewa mafên netewî bikin. Problem ew e hebanno. Ez ana cî dim daxuyaniya Rêzdar Sabrîok ka ew di vê çarçovê de çi dibêje. Rast e ne rast e? Rast e. Endamê Konseya Revebra Kecekî Sabrîok dibêje kes fotoğrafî bînim ser ekranê hevanno. Baştir e. Wisa. Tamam em vîya rakin. Tamam. Aynen bi vî şeklê hevanno. Dengê me tê we her tişt temam e. Dîsa jî kontrol bikim. Deng ji ber ku tim dikare here were. Süper. Hevanno. Em binêrin Rêzdar Sabrîok çi dibêje? Endamê Konseya Revebra Kecekî Sabrîok dibêje em ne efyê divê serrastkirinên hukûqî bêne kirin. Partiya Karkerên Kurdistanê bi merasim û daxuyaniyekê ragihand îro ji bo ku pêvajoya çareseriyê derbasî qonaxa duyemîn bibe ew hêzên xwe ên li Bakurê Kurdistanê vedikişînin. Sabrîok vejîn Dersim devrîn Palû 25 gerîla tevlî merasimê bûn merasim li Qandîlê pêk hat. Endamê Konseya Revebra Kecekî Sabrîok piştî daxuyaniyê bersiv da pirsên rojnamegeran. Dibêje em ne efyê dixwazin. Divê li gorî ruhê pêvajoyê serrastkirinên hukûqî werin kirin. Diyar kir ku divê komîsyona ku li parlamentoyê hatiye avekirin muheqeq bi Rêzdar Abdullah Öcalan re hevdîtinê pêk bîne. Sabrîok amace bi pêwîstiya gavên hukûqî kir. Divê li gorî taybetmendiya pêvajoyê hin gavên hukûqî yên demkî bêne avêtin. Divê em li hember tiştê ku me heta niha weke tevger kiriye bibînin
ku duwarê hukukî de tiştekî çêbiye. Divê hinek serarastkirin pêngavên hukukî bên avêtin. Her ku evgav bên avêtin wê pêvajo bi lezeke dualî bi pêş bikeve. Em jî yasayên taybet yên ji bo PKK yan jî ji bo pêvajoyê dixwazin. Ne efvêke giştî ye ev. Tenê ji bo vê yekî hinek yasayên taybet lazim in, serarastkirinên taybet divê werin kirin ji bo PKK. Normalek ku raya giştî pirsên li ser pêngavên ku li bendê ne bipirse. Em hêvî dikin ku rayedar dewleta Tirkiye jî vana bibînin. Berpirsyariyên xwe bicih bînin. Sabri Ok dibêje komîsyona ku li parlamentoya Tirkiye hatiye avakirin pêngaveke girîng û bi qîmet bû. Gelek partiyan divê komîsyona cih xwe girtiye. Her çi qasî komîsyona heta niha rola xwe wekî ku tê xwestin nelîstibe jî em neyînî negatif nabînin. Divê komîsyon karibe bi rêber Abdullah Öcalan ra jî hevdîtinê pêk bîne. Li fikrê wî li nêrînê wî godar bike. Li ser pirsa eger dewlet pêngavên ku hûn li bendê ne navêje, eger pêvajo xirab bibe hûn ê çi bikin? Bersiva Sabri Ok heye. Divê em hinek realîst bin, divê em hinek erênî bifikirin dibêje Rêzdar Sabri Ok. Hêviya me ew e, divê pêngava dîrokî de herkes berpirsyariya xwe çawa ku tê xwestin bicihî bîne. Me dîroka tekoşîna 5 salan sosyolojî, arewişa cîhanê, arewişa rojhilata navîn û Kurdistanê da ber çavan. Li gorî paradigmeyeke ya nû me pêwîstî dît ku em li ser xetekê bi vî rengî siyasetê bimeşînin. û em dixwazin di vê rê de encamê bi dest bixin. Em li ser bingeha heqîqetê tekoşîna xwe didin meşandin. Dîsa em hêvî dikin ku aliyên eleqedar, ên pêwendîdar berpirsyariyê xwe bicih bînin. Yani qesta dewleta Tirkiye dike. Ev pêvajo eger erênî be, wê bandorê li başûrê Kurdistanê jî bike, wê tesîrê li rojhilata navîn tevahî bike. Em hêvî dikin ku dewleta Tirkiye jî pêdiviyên berpirsyariya xwe bîne cih. Sabri Ok di dawiyê de jî dibêje tiştekî, ji bo ku ev pêvajo baweyeke saxlem bimeşe, divê şert û mercên girtîgehê yên Abdullah Öcalan bi dawî bibin. Ez nizanim çima gotinên wisa girover dikin hevan bo. Divê şert û mercên girtîgehê yên Abdullah Öcalan bi dawî bibin çi ye? Mesela çima nabêje divê dewleta Tirkiye sedî sed serokatiya me serbest berde. Cihê serokatiya me ku îro pêşengî dike ji vê pêvajoya re ne zindan e. Di nava civakê de ye, di nava rêxistina xwe de ye, madem ki dawî li rêxistina xwe tîne, madem ki dawî li şerê çekdarî ê 5 salan tîne, divê li derva be vê pêvajoya ew bixwe birêva bibe. Yek ji biryarên kongreya PKK ya danzdan ev me biryar girtine lê em pratikê de pêk nayînin van biryara. Kî dikare pêk bîne tenê Öcalan. Ji ber vê yekî jî Öcalan lazim e li derva be. Biryarên kongrê ancak bixwe dikare pêk bîne. Sîlehên çekên di destê gerîla da tenê ew dikare bigire. Vegera ji çiyê ber bê bajaran ve ber bê Bakurê Kurdistanê ve tenê ew dikare biryaran di pratikê de pêk bîne. Tiştek ku ket ser rêxistinê ew e kongrê li hev bicivîne, biryaran bigire. Biryargirtin hevanan û pratik ne weke heve. Niha mesela îro ez biryar digirim, sibê biryar digirim îro. Em bi hev re biryar digirin, sibê em bernameyeke taybet li ser hunerê çê dikin. Ev biryar e. Ama heta ku ev biryara me di pratikê de pêk neyê, maneya biryara me tune ye. Hûn jî ez jî sibê hetayê warê em hezar biryaran digirin. Lê çend ji van biryara em di pratikê de pêk dînin. Wextê ku pêk hat ew biryar ancak dikare bibe pratik bibe biryar. Dibe watedar. Ji ber vê wê rojê duran kalkan ez qîmetê didim gotinê wî. Pir balkêş axivî. Îro Sabri Ok jî bi eynî awayê axivî. Yani nakokî tune bû naber axaftina wan de. Me biryar girtiye lê em pêk nayînin. Ancak Öcalan dikare pêk bîne. Hat fehm kirin ev mesele hevan temam e. Süper. Yek ev hevanlı. Yadın jî Vezîrê Dadê Axifiye Yılmaz Tunç
بنێرن ئیرۆ ئەتخوازم ژوارە باسا چاپەمەنیە ترکی بکەم باسا دروتیەوان بکەم باسا بێعەسلبوونەوان بکەم باسا بێئەخلاقیەوان بکەم یا ڕێخستنا me a Kurda rabiye tonkî biryarên pozîtîv erînî digire xwe ji bakur vedikişîne dawî li şerê çekdarî tîne vanê Tirkiye hê jî teror û terora wan e ya terorîzme herî mezin hûn dikin ya hûn heft bavê xwe dikin dewleta we dîroka dewleta we bi terorîzmê tije ye yani ji terorîzma we em Kurd em nikarin gavan bavêjin ya îja radibin terorîzmê dixin stûyê Kurdan reş dikin hakikaten ya çawa mümkün e hakikaten nakeve serê min hevalno ya ji me re nebêjin tansiyona te çima bilind biye ya milletê herî mağdur evê dünyayê Kurdin 5-6 milyon nüfusa vî Kurdiyê dewleta me tune ye pergalekî me tune ye sîstemekî me tune ye her tiştê me qedexeye ê qedexe kiriye dewleta Tirkiye ê dibe terorîst min ê şer dike ew e ê ku dest û sîlah ê ku çek û sîlah di destê wan daye dewleta Tirkiye ê ku NATO piştgiriya wan dike dewleta Tirkiye ama ê dibe terorîst min ê mafê xwe dixwaze emin baş e ama ê ku maf xwestin weke biryarên çawa nîşan dide maksimalîst binêrin aniha rêveberên Dem Partiyê nikarin heqekî jî bixwazin wê royê Dewlet Bahçelî derketiye Tayyip Erdogan jî bila kes dawa mafê maksimalîst neke bila kes daxwazên maksimalîst neyne hev çi gotinên maksimalîst neketine devê wan ya Hakan Fidan jî derketiye tiştî wisa dibêje ya ayb e ya wana hakikaten insanê bêexlaqin ya yani daxwaza mafê netewî ji kengê ve biye maksimalîst ya em çi gotiye me gotiye çikê te hebe ê me jî ew hebe êdî ez behsa Qibrîsê jî nakim heta namet got dewleta Tirkiye ji bo Qibrîsê çi dixwaze ji bo me jî wî bixwaze ez wî jî nabêjim ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê erê dewleta Tirkiye ji bo Qibrîsê çi dixwaze ji bo Filîstîniyan çi dixwaze aynî tiştî bila ji bo Rojavayê Kurdistanê jî bixwaze mecbûr e eger nexwaze dijmin e dijber e xaîn e dixwaze gora milletê Kurd bikolê ji ber vî yekê niyeta wî ne pak e niyeta pakkirinê ye pakkirin yani qirkirin yani ez wextê dibîn pakkirin niyeta Kurdan pak e niyeta dewleta Tirkiye qirkirin e ew xwesa zelal e wê derkeve amêdekariyên wan ên ji bo berfirekirina operasyonekê li hember herêmê Parastiniyên medyayê hê jî di meriyetê de ye amêdekariyê wan di domin hevando welhasil ez werim ser meseleya me niha vana dev ji gotina terorê bernadin ê mafdar emin ê heq emin ê heqê wan hatiye xwarin emin ama ê ku navê wan biye teror emin Wezîrê Dadeyê Dewleta Tirkiye Yilmaz Tunç ragihand ku ew ê vê heftê di Komîsyona Parlamentoyê de xebatên Wezareta Dadê bi parlamentera re parve bikin ya çi xebatê te heye kî jê twarî parve bikî xebatê Wezareta Dadê tevne girtina rêveberên Kurdan e wekî din tu xebatekî Dadê yani behsa edaletê dikim tune ye edaleta dewleta Tirk li Bakurê Kurdistanê tenê ji bo girtina însanan heye ji bo sazkirina aramiyê heq hukuk edalet tune ye herin bi edaleta Tirkiye re wextên tune rûbirû tenê ji bo girtina we ye ji ber vê yekê ev Yilmaz Tuncê me radibe xebatên Wezareta Dadê bi parlamentera re parve dike li komîsyonê ê te çi kiriye to çi parve dikî te kîjan qanûn vexistiye heta niha gavên ku ji bo bihêzkirina yeketiye civakî divê werin avêtin dibe ew ê binirxîne yani projeyê xwe ew ê bibêje proje nebêje pêk bîne di pratîkî de Tunç li ser hesabê xwe medya civakî di derbarê pêvajoya çareseriyê de daxuyaniyekî belavkiriye dibêje tespîtên komîsyonê biryarên ku ew ê bide wêrê li ber gavên wan ên paşerojê ve bike nexşereyeke xurt ew ê bikaribin ava bikin nexşerê yani xerîteya ku be rê biçin xerîteya ku di pêşerojê de ew ê ka kîjan karabin yani plansazî fehm bikin hevano nexşere yani plansaziya xebatê Wezîr Tunç dibêje aramî
اولهیا گل پیشخستنا ولید هر تم د پیشیا کاری وان ده ازانم اولهیا و چیه ازانم آرامیا و چیه بنیرن چی بیجه حقیقتا از بدره مبالغه ناکم هوانو راستی مبالغه ناکم بنیرن وزیر توش بیجه آرامی اولهیا گل پیشخستنا ولید هر تم د پیشیا کاری وان ده آرامیا وان اگر تیده کرد استوی خواه خوار کن داخوازی خواه نینن زمان آرامیا وان دوی داره ده اولهیا وان وقتی که کرد چک و سلاحی خواه داینن دنگ خواه در نخن نقیرن مشو میتینگا پیک نینن و اف دبه اولهیا وان اما دوی نابره ده اولهیا کردان کس نفکره باشه پیش خستنا ولات اوه پیش خستنا ولات چیه؟ پیش خستنا ولات چیه؟ اولاتی که کرد تیدا فقیر فقرا بن زمان وان قدخه به مکتب وان تونه به فابریکه کی تونه کاری کی تونه به اولات چه پیش که به یا ایرو حواله کی تلفن میکرید بجه لسر وگرا کوشبرین کرد لسر وگرا انسانی کو چونه ترکیه مروت نکره برنامه کی چه بکن یا گوت چه بکن انسان ما استانبول ازمیر مرسین ادنه چخورو وای او چه وگرم باکوره کردستانه دولت ترکیه ریناده کی فابریکه کی به دولت ترکیه جیه استهدام وناکه کی خورت و گنج مل باکوری کردستان او چه بخبتن او بچن چی بخون او پس دو دوار خودی بکن او جی امکان تونه چیه دولت ترکیه پیشخستنا ولات جبو خود بیجه نه جبو ما کرده پیشخستنا ولات تا کرد تونه نه جبر ویه که دبیجه آرامی اولهیه ولید پیشخستنا ولید هر تم د پیشیا کاری وانده یه ترکیه یا کو زنجیر ترور غزگار ببه و انرژی خواه جبو پیشکتن و برهنان یعنی رازاندن اکونومیک یعنی انوستیسمان و برهنان گوتنک پرخوشه و انرژی خواه جبو پیشکتن جبو و برهنان خرش بکه و ریل بر مزنبون آبوری رفاه جواکی وکه ولاتمه و ده هر واریده بر به پیشاروژه و بختوارتر ببه وراد راست بیجه اما ترکیه کج زنجیر ترور غزگار ببه نه امویا بگو هرینه یعنی کیجان ترکیه انرژی خواه و جبو و برهنانه و جبو رازاندن اکونومیک جبو استدام کو گوادن جورا باسکه جبو خرج بکه انرژی خواه دولت ترکیه کنگی devj êrişên li hember miletê Kurd berde dewleta Tirkiye kengê Kurdan û rêxistinên çekdarî yên Kurdan ji xwe re weke tehdît nebîne Kurdan weke hemalatiyên heqîqî yê dewleta Tirkiye bibîne wê demê ancak dikare di van pêşketinan de gavekî bavêje Tirkiyeya bê terör ne tenê li ser axa welatê xwe wê li herêmê û cîhanê jî bandor û hêza xwe zêde bike Tirkiye bê terör qesta min ew ku artêşa Tirkiye terör xwe bi destekirandan qesta wî ew ku Kurd dev ji çekû sîlahan berdin ew aliyên şerxwaziyên ku naxwazin paşa roja welatê me ji îro geştir bibe wê tu carî derfetê nebînin bila gomana kesî nebe dibêje em ê her tim xwedî li emanetê şehîdên xwe yên ezîz derkevin ên ku ji bo welatê me canê xwe feda kirine û gavên ku di berjewendiyê gelê me yê ezîz de divê bêne avêtin wê bi biryardarî bêne avêtin bila gomana kesekî tune be em ê her tim xwedî li emanetê şehîdê xwe yê ezîz derkevin ên ku ji bo welatê me canê xwe feda kirine vaya tunç dibêje ji bo eskerên xwe yên kuştî dibêje hevan me ê em çawa bikin 5-6 hezar şehîdên me em çawa bikin em jî li vê derê bibêjin bila bi gomana tu kesî tune be em ê xwedî li bîranînên şehîdên xwe derkevin ên ku ji bo Kurd û Kurdistanê jiyana xwe ji dest dane canê xwe feda kirine em ê heta dawiya emrê xwe emrê me çi yekî em carkê tên dunyayê hevalê me hogirê me nasê me însanê ku ketine bin tesîra axaftinên me ê ku çûne çi ye yani ez jî yek ji wan kesan me ku di ragihandinê de me bi 30 salan xebatê kiriye muheqeq pir însan متاثیر بونه جا آخفتنین ما یان جی خباتین ما ای راگاندنه و کتنه بر به بیلا شهر ام جی
هنکی محجوبن دوان آلیان ده دبی ام خودی لبیرانین شهیدی خود درکبن جبرویه که شهیدن ما جبو ما رومته امانتی وان هنه زاروکی وان هنه بلکی مالباتی وان هنه اگر مرو بکاره به بریا سازین خو این خودی درکتنا مالبات این شهیدان بکاره به خودی لبیرانین وان درکبه پر باشته به البته بیرانینا هری راست یا جبو شهیدان خودی درکتنا لآرمان جوانه مرو بخوازه خودی لشهیدی خود درکبه دبه مرو خودی لآرمان جوان درکبه چیه آرمان جین شهیده می چیه آواکرنا کرد و کردستانه آرامیا ملت کرده و ملت کرد د دیروکا مروواهی د جی خو بگره وره نویساندم ادی تو هزه که جهانی دولت ترکی دنافدا نکاره به تهدید لسر ولات کردستانه آرمانجا شهیدین ما او بو او جی و دبیم خودی ل آرمانجا شهیدی خود درکبن مثلا ev Camir çi dibêje Yılmaz Tunç em ê dibin serokatiya bihêz a Serokkomarê me bi Rêz Tayyip Erdogan de pêvajoya avakirina sedsala Tirkiye lestir bikin em ê teqez bigêjin îddiala xwe ya Tirkiyeya bêteror ji nifşên xwe yên paşerojê re welatekî aramtir bihêlin welatekî ewletir weke mîras bihêlin ev gotinên giloverin ji bo me jî derbas dibe em jî dibe ji nifşa nû re ji zarokê xwe re welatekî bi ewle bihêlin garantî bihêlin wextê ku em nişa nû ê zarokê xwe em ji wan re çi bihêlin Kurdistanek ku bikeve bin garantiya hêzê navnetewî netewîyek wî ku kes nikaribe ji hewa ve ji erdê ve êriş bike em jî li pê wê nehevanna dibe em li pê wê bin yani nizanim hûn jî nanivîsînin em nizanim hûn jî tiştek binivîsîn ku ez bizanibim ku ez çi dibêjim ez rast dibêjim rast nabêjim Nêçîrvan Barzanî dibêje em ji bo piştgiriya pêvajoya aştiyê her dem amade ne. Alîkarê Serokê Pedekê Nêçîrvan Barzanî li Akreyê li nava hezaran alîgirên Partiya xwe Pedekê axivî hûn zanin hilbijartinên Iraqê hene ev jî kampanyaya hilbijartinan e hem Bafıl Talebanî hem Nêçîrvan hem Mesrûr li aliyê xwe ve herkes li deverên cuda ji bo partiya xwe propagandayê dike baş e hêvî dikim hemî jî bi ser bikevin li parlamentoya Iraqê bi hêz werin temsîl kirin lê ez bar nakim hilbijartin çê bibin niha nakokî gelekin di nava partiyên li Iraqê de Nêçîrvan Barzanî carekê din piştgiriya Herêma Kurdistanê ya ji bo pêvajoya çareseriyê ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dubarê kir dibêje em her dem ji bo piştgiriya aştiyê amade ne. Hevan ez dixwazim cih bidim çapemeniya dewleta Tirkiye jî ka ev çapemeniya kepaze çi dibêje di derbarê vê pêngava dawî a PKK'ê de ev civîna çapemeniyê ku pêk hat li Qandîlê di çapemeniya Tirkiyeyê de çi wa cih girtiye em lê binêrin hevan ez hema dixwazim fotoğrafî bînim ser ekranê fotoğrafê vê çapemeniyê tiştekî pir ecêb e yani pir jî ecêb nine hevalno mesela vana heqeten dijmin in çapemeniya wan jî mektebê wan jî mentalîta wan jî hemî jî dijmin in yani ez vêya mübaleğe nakim divê merov rastiyê bibîne hevalno niha çapemeniya dewleta Tirkiye ev e li gel ku Partiya Karkerên Kurdistanê PKK di Kongreya danzdemîn de xwe fesih kir jî di gel ku diyar kir ku ji bo silametiya aştiya li Tirkiye hêza xwe ew ê ji Tirkiye ji Bakurê Kurdistanê vekişîne jî dîsa PKK weke rêxistina terorê hatiye pênassekirin ji aliyê çapemeniya Tirkiye ve di gotina terorê de heqeten ketine pêşbirikê ew dibêje ez ji wî zêdetir bibêjim canan di hevokekî de çar cara hûn gotina terorîst dikarin bibîsin terorîst çû jor hat jêr serokê terorîstan serkeşê terorîstan nizanim çi ya
Vana da şerm tune şerm. Mesela rojnameyn veki Cumhuriyet, Hürriyet, Sözcü, Yeni Şafak, Sabah, Milliyet, A Haber ya AKP. Mesela kaşu AKP'yi şirige ve pevajuye. Çapemenya grede AKP tüm terörist bu kartine. Eme hevan ez vakti vederi ez beddu gotunan erişe Tayyip Erdoğan u yanji Tayyip Erdoğan u Devlet Bahçeli kısmeki jiber terörizm aman rahmet kim باور بکن حواله من نیز جمن عاجز دبن یا دویت وان گوتنه خواهد zarar dedi پی باجوه یا مچی گوتیه مکرنین طایب اردوغان و devlet Bahçeli en faşizane maniye bira temaşavanı koyma ama çi kiriye yani ez nikarım kırnevancı benim bira ve yani çıttı da yani me çi gotiye me gotiye Tayyip Erdoğan'la Roboski komkuji pekani ez ne bejim ez rabım eji komkujiyen li Kurda inkar bikim tişteki usadbe ejwara dibêjim însanê ku hûn pêra rûbirûne li ser masiyên pêra rû dinin merû bîne bîra wan ku ew sûcdar in di wê manê de dibêjim hevan me rojnameya Cumhuriyetê bi sernavê ji rêxistina terorê PKK daxuyanî dibêje me xwe ji Bakurê me ji xwe Tirkiye vekişand nûçe parvekiriye aynen bi vî şeklê rojnameya Hürriyetê jî bi sernavê Deqeya dawî rêxistina terorê PKK eşkere kir ku xwe ji Tirkiye vedikişîne bi vî awayî nûçe parvekiriye rojnameya Sözcü jî heye ew jî qaşo muxalîfên Erdoğan'ın Atatürkçî ne bi sernavê daxuyaniya ku dihate payîn hat PKK dibêje em hemû hêza xwe ji Tirkiye vedikişîne bi vî awayî cih daye lê di nava nûçê de dîsa jî rêxistina terorê çûj û rêxistina terorê hakir yani navê Partiya Karkerê Kurdistanê tune sırf terör heye. Rojnameya Yeni Şafakê serî sed mesela AKP'ye ne? Ew jî bi sernavê ji rêxistina terorê PKK daxuyaniya me xwe vekişand cih daye vê meselê. Rojnameya Sabahê ew jî ya AKP'ye. Em jî re dibêjin Havûz medya yani vana hemî bi perê diziyê bi perê gendeliyê hatine kirîn û hatine desteserkirin. Wan jî bi sernavê rêxistina terorê PKK eşkere kir. Em hemû hêza xwe ji Tirkiye vedikişîne. Milliyet jî ya AKP'ye. Dibêje dîsa aynî sernav bikaraniye yani PKK û rêxistina terorê û falan bêvan û dibêje televizyonê wan dîsa aynî awayî ketine pêşbirikê. Merû çawa bike? Merû çawa bike? Mesela çapemeniya AKP di gotina terorê de hakikaten di qayîşê de ye bi însanan re bi rojnameyên din re ême nava Kurda da em zimanê pir meqûl bikartînin wisa çend hevalên wekê min belkî em carnan qirêjiyên rêveberên dewleta Tirkiye tînin bîra temaşevanê xwe ew jî em tên rexnekirin yani ecêb yani. Hevan no gundên xirab ên li Başûrê Kurdistanê ji nû ve têne avakirin. Binêrin hewaya aştî hindik çêbû di vê naverê de dîsa parantêzekî vekî micarde bigirim. Ez wekê şexs wekê kesekî ku 35 salin di vê meselê de me ez tu 8 sal ez bêjim 30 sal fiq nake. Sedî sed piştgirî didim vê pêvajoya bêçekbûnê. Ez dixwazim tekoşîna Kurd û Kurdistanê birêyên demokratîk, birêyên müzakerê bi hevdîtinan were çareserkirin. Di çarçoveya çareseriyê de ez dixwazim aliyên Kurdan û aliyên Tirkan li hev bikin ku milletê Kurd û Kurdistanê ji aliyê keç û xortên Kurdan ve were parastin. Binêrin. Ez dixwazim tekoşîna bidestxistina mafê netewî Kurdan birêyên müzakerê, siyasetê, dîplomasî were bidestxistin. Her du alî li hev bikin ku artêşeke Kurdistanî hebe li Bakurê Kurdistanê. Ez naxwazim zarokên Tirkan ji Kütahya û Trabzonê, Sinopê û İzmîrê werin Bakurê Kurdistanê bibin polîsên berday, bibin esker û milletê min dîsa bitirsînin û terora xwe pêkbînin. Dibe her du alî li ser wê li hev bikin ku Bakurê Kurdistanê ji aliyê keç û xortên Kurdan ve were parastin.
هێزên ئاسایشیên Kurdan hebin weke li Rojava weke li Başûrê Kurdistanê. Ev daxwaza me ne bi hêza eskerî li müzakirê divê were bi dest xistin. Ev mafek mafe. Serweriya coğrafîk jî destê Kurdan de be. Yani pir daxwazekî maksimalîst e vaya. Ja gotina maksimalîst ji devê xwe dernaxin. Em didomînin zêdetirê hezar gund di 30 salên dawî de ji ber şerê di navbera Partiya Karkerê Kurdistanê yani Kurdan û dewleta Tirkiyeyê vala bibûn. Berpirsên eleqedar ên walîtiya Hewlêrê û Duhokê dibêjin şer êdî di van demên dawiyê de kêm biye yan jî nemaye ew ê dest bi avdana avakirina gundan bikin. Tiştekî baş e. Ji salên 1990 vir ve li Amediyê tam 195 gund hatin valakirin, li Akrê 25 gund, li Zaxoyê 25 gund, li navçeya Şêxanê jî 10 gund ji ber şer hatine valakirin. Hikûmeta Başûrê Kurdistanê daxwazê ji xelkê wan gundên ku berê ji ber şer hatine valakirin dike ku êdî dem hatiye vegerin ser erdê xwe, vegerin gundê xwe. Her gundê ku xelkê wê vegere çikê masî wan hebin Hikûmeta Başûrê Kurdistanê wê li gorî quweta xwe ji wan re bibe alîkar. Li Storanê weke nimûne projeyên avakirinê dest pê kirine. Ji rêveberiya serbixweya Soranê a parêzgeha Hewlêrê 183 gund hatine valakirin. Yek ji wan deverên ku çend caran ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve hatiye bombebarankirin navçeya Pencewînê ya parêzgeha Silêmaniyê. Qaymeqamê Pencewînê Hemin İbrahîm daxuyaniyekî daya Rûdawê dibêje piştî pêvajoyê aştiyê sînorê me anha aram e. Di van demên dawiyê de bombebaran çê nebûne. Vaya tiştekî pir baş e hevan. Nûçeyekî ji Rojavayê Kurdistanê ji were pêşkêş bikim. Kampa Holê 55 ferdên ji malbatên Daişî êdî têne derxistin ji wê derê. Kampa Holê niha tijî însanin malbatên Daişiyan e. Hevserokê Ofîsa Karûbarên Koçber û Penaberan ê Rêveberiya Xweser Rêzdar Şêx Mûs Ehmed dibêje îro bi lihevkirinekê hevahengiya Komîsyona Bilind ya Penaberan 15 malbatên Sûriyeyî yên Daişiyan ji Kampa Holê têne derxistin hejmara wan 55 kes. Şêx Mûs Ehmed da zanîn ku ew kes ji ber rewşa mirovî têne derxistin ew xelkê Helebê ne qismekî wan ji Dêrê Zor, Humus, Hema, Idlib û Derayê ne. Ji destpêka salê ve ev dibe karwanê sêyemî koçberên Sûriyeyî ku ji Kampa Holê têne derxistin. Du karwanên destpêkê çûn Dêrê Zorê. Ehmed diyar kir ku zêdetirê 4200 malbatên Sûriyeyî di kampên Roj û Holê de dimînin piştî rûxîna desthilatariya Beşar Esed wan biryara vegera koçberan da bû. Vaya yek nûçeyekî pir cuda heye dixwazim ji were pêşkêş bikim ew jî nûçeya îdamê ye li vê derê her cara ku li Îranê meseleyekî çê dibe meseleyekî darvekirinê sêdarê çê dibe hûn zanin ez tim behs dikim yek ji êşên min ên mezin êşê we jî mutlaqa ev mesela îdamê ye mirov çawa bike lê tiştekî baş çêbû di encama çalakiyên li dijî îdamê yên bênavber de rejîma Îranê neçarma cezayê îdamê ê 5 siyasetmedarên Kurd betal bike. Ev nûçeyekî baş e nûçeyekî xêrê ye. Em hinekî zextî bidin ser Îranê em hinekî zêdetir bikin bila cezayê îdamê kompî de rawek. Rêca me daxwaza me ji hemî welatên cîhanê ew e. Her cara ku ji ber kîjan hincetî bahaneyê dibe bila bibe. Dema bi Îranê re dikevin nava müzakereyan hevdîtinan bila van meseleyên îdamê sedî sed bînin ser masê. Vaya daxwaza hemî girtiyan e daxwaza milletê Kurd e. İsraîl bi eynî awa ye. Ez ê vê êvarê bi ronîra wî jî sohbet bikim. İsraîl dîsa bi eynî awa ye. Dema ku zextê dide ser Îranê bila cezayê îdamê bike mijara yekemîn. Êşekî me pir mezin e. Dewletek ew qas hov însana wextê dar vedike jin û zarokê wan tîne dide ber çavê wan ew jî li bavê xwe dinêrin. Dema tê dar vekirin. Yani acayip dewletekî ye. Acayip.
devletin her xirab dünya hevano rastı me hatine. Devleta Türkiye gibi bir şekliye. Rejimin Baasya binere Saddam u malbata Esad her duji Baasine her duji rastı me hatine. Ya me çi gune kiriye veki millet ya. Hakikaten 1000 sal 2000 sal beri bavukale me gune kirine suç kirine gelo diyem kahraman eşavan dikşinin. En zanım gunewan em dikşinin. Mesele çiye, dav çiye? De encama çalakên li dijî îdamê yên bê navberde rejima Îranê mecbûr ma cezayê îdamê yê 5 siyasetmedarên Kurd betal bike. De encama çalakên li dijî îdamê yên bê navberde rejima Îranê cezayê îdamê yê 5 siyasetmedarên Kurd betal kir li gorî malpera dengê binçavkirinê ê Kurd û Îranê piştî zext û çalakên li dijî darvekirinan Dîwana Bilind ya Dadweriya Îranê cezayê 11 caran îdamê ê 5 girtiyên siyasî xelkê Bokanê Rojdatê Kurdistanê ne betal kir. Carekê din li ser dosyayê wan wê biryar were dayin. Çima derheqê 5 kesan de 11 caran ceza îdamê hatiye birîn. Ez ji were bêjim sebebî wî. Li gorî aynî çavkaniyê şaxê yekem yê dadgeha şoreşê ya Urmiyê havîna îsal 3 caran ceza îdamê li kesekî birê bû. Rizgar Begzade Babamîrî. Rizgar Begzade Babamîrî 3 caran ceza îdamê lê hatibû birê. Ali Qasimi 3 caran ceza îdamê li wî jî hatiye birê. Peyman Sultanî 2 caran ceza îdamê lê hatiye birê. Yani ji 2 dozên cuda ceza îdam. Kawer Salihî 2 caran ceza îdamê lê hatiye birê. Carekî têr nake 2 caran. Teyfur Salîmî jî 2 caran ceza îdamê lê hatibû birê. Bi vî awê dike 11 caran ceza îdamê. Niha do zaman hatiye betal kirin. Hêvî dikin ku bi temamî ev doz betal bibe. Devleta İranê jî êdî ev meseleyê eydamê tamamen ji rojeva xwe ji qanûnê xwe derbixe hevan. Vana meselê giring in. Niha rêxistinên ji Başûrê Kurdistanê hevano daxwaz dikin ku êdî dor hatiye dewleta Tirkiyê gavan bavêje. Ez ji were bêjim hûn ê bêjin bêje. Me bernameya vê sibê de me pir bawekî vekirî gotiye dewleta Tirk heta ku gavan navêje tu pêşketin çê nabe di vê pêvajoyê de tenê wext wan da dibe. Tenê wext wan da dibe. Wext wan da be jî hevano zirara Kurdan tune ji were bêjim. Zirara Kurdan tune wext wan da dibe bila wan da be. Ê me Kurd em divê tekoşîna xwe bidomînin. Aliyê xwe ya rêxistinî bi pêş bixin. Kî li kudra dünyayê heye em gencên me, zarokên me nifşa nû li Ewropayê niha gelekî bihêz bûye. Kîjan pîşeyê bibêjin di nava gencê me de hene ev nifşa zêde dibêjin ê ku piştî sala 95 hatine dünyayê. Hakikaten li Ewropa tijîne. Ama di nava me Kurdan de kumeleyekî, saziyekî, rêxistinekî tune xwedî li wan gencan derkeve ji marîfetê wan feyde bibîne. Tune ye. Çendik û çend endezyar hene, awqat hene, doktor hene, profesör hene. Çêbûne, çêbûne tijîne nava civakê de. Rêxistin tunene here wan gencan bigire ji marîfetê wan feyde bibîne, ji quweta wan feyde bibîne, komê serhev bike, ji wan rojnameger derbixe, ji wan yeketiya doktoran derbixe, ji wan parêzeran derbixe, komê serhev bike. Tune ye take kesî hayat çêbiye di nava me de. Herkes li serê xwe, li gorî xwe tevdigere. Yani ew tevgera me ya salê nodî aniha li Ewropayê ne nava hereketê de ve ya me değişîne. Ji însanên xwe feyde nabîne. Herkes belavala biye. Ez tim wê numûnê didim. İnsanên ji tirênê piya dibin ya bi hezara însan. Herkes ji xwe re ye. Hêzeke rêxistinkirî nine. Ciwan, ciwan, ciwan. Heta ku em nikaribin doza xwe bi ciwanan bidin qebûl kirin. Heta ku em nikaribin ciwanan qezenç bikin, em bi ser nakevin. Ev hîş wisa ye.
سروکی کمالیه دادوریه یا کردستان علی باپیر جه آمده بانگ لحکمت ترکیه کرد که ایدیش بو پینگا و چار سریه گاوان باویجه. مگو جه انقره هم مگو کدره جه آمده باپیر خواست که حکمت باوه که ارینی برسه وده پینگا و نو یا پکه که به اره yani dibêje bila dewleta Tirkiye zanibe bi destekî çepik nayê lêdan. Dibe du dest hebin ku bi hevra çepik were lêdan di mana çepikê de yani hêz û quwet jê derdikeve. Mesela ev deng e yani enerjî ye. Sinerjî jî dikarî bibêjî. Wextê ku du bi hevra çêbin baştir e. Ja yek nabe aniha ev salekî ye temamî aliyê Kurdan gavan davêje. Komeleya Özgür Derecî li Amedê Bakurê Kurdistanê bi navê Kurd Biratî Aştiya Civakî li Tirkiye konferansekî li darxist. Gelek însan hatin tevlî bûn. Ew jî di aynê awayê bang li dewleta Tirkiye dikin. Dibêjin êdî dora tê ye arkadaş. Gavan bavêje. Gavan bavêje. Mirovên AKP jî hatine tevlî wê konferansê bûne. Ji pera daxifin yani. Daxifin. Hevan nûzane ez çi bikim? Bindirim pêşniyazekî me hêjwara. Pêşniyazim çi ye li we hevan me? Binêrin. Ez rojê du cara, cana sê cara derkevim pêşberî we xizmetê dikim ji waran. Bi riza dilê xwe, bi dilsozî, pir bi kêfxweşî xizmetê dikim ji waran. Eger hûn vê xebata min wekî xizmet qebûl bikin. Tiştekî baş e. Ji her derê cîhanê ji me re telefon tên, peyam tên. Yani acayip tiştekî xweş e. Acayip valayiyekî heye. Valayiyekê li ser xeta netewî heye. Millet dixwaze gotinên ku tê de qîmetên netewî derkevin pêş mirov bibêje. Ji ber vê hevano ji rêja min ji we ew e bibin abone, bibin endam vê kanalê em hinek pêş bixin çiwa ku we kiriye heta niha hevalê ku nebûne abone hema bibin abone. Gelek însanê me hene ji ber ku YouTube da nexistine ser telefona xwe nikarin bibin abone. Hevalê nizanin yên nizanin rabibin alîkar pir baş dibe. Ev yek ya din jî îro hevalê min ronî roha bi tenê nehêlin. Saet di 21 de li gorî saeta Ewropayê, saet guherî ne, saeta Tirkiye saet çi ye? Aniha saet çi ye li Tirkiye van de? Ew ji me re bêjin hevalê li Bakurê Kurdistanê, hevalê li Tirkiye Stenbolê, hevalên li Rojava saet aniha çi ye li cem we hevan de? Ji ber ku em tam nizanin. Saeta Ewropayê guherî, a Tirkiye guherî ne guherî? Yani aniha li navê bajarê xwe jî bibêjin ji bo ez bizanibim. Mesela aniha li Bakurê Kurdistanê saet çi ye? Li Ewropayê saet 18:54 e. Tamam. Li Bakurê Kurdistanê saet 20 e. 20:54. 20:55. Hehe. Wê demê saeta min a bi hevalê min ê ronî roha ra saet 9 be li Bakurê Kurdistanê dike çi? Ne de dike 11. Û gelek dereng e, ne? Em wisa qebûl bikin ka Xwedê mezin e. Hevandim. Rast e. Aniha saatek îdeal e. Mesela Bakurê Kurdistanê saet 20 saet nehê tê neha yani şev dereng e. Girkê legê saet 8:55 rast e. Baş e. Li gorî saeta Kurdistanê saet 11 li gorî saeta Ewropayê saet nehan de weşana me ya taybet heye bi ronî roha ra em ê vê pêvajiyê şîrove bikin ka em çi dikarin bikin? Ewladên me, gencên me, şervanên me çima mecbûr dimînin welatê xwe biterîkînin biçin Başûrê Kurdistanê. Ka qaşû em vedigeriyan ya heqeten ka qaşû em vedigeriyan welatê xwe di encama vê pêvajiyê de. Ka qaşû hevalên me ê girtî, nûnerên me, siyasetmedarên me, wekîlên me tev dihatin berdan ji hepsan vedigeriyan Bakurê Kurdistanê. Şervanên me, lehengên me ew vegeriyana Bakurê Kurdistanê. Ê bixwestana li malê xwe, bav û bostanê xwe, ê bixwestana di nava siyasetê de cih digirtin, ê bixwestana rojnamegerî ragihandinê pêş dixistin. Ka salek derbas bû çima hêjî em behsa derketina ji Bakur dikin? Dewleta Tirkiye
دولتێکی پەشموردەیە بێ پەرگالە تایب ئەردوغان دەرەوان dike تایب ئەردوغانی ku dikare bi biryarekî 100,000 insana ji kar bavêje Tayyip Erdoğan'ı ku dikare bi biryarekî hemî qanûnan vala hesab bike nikare xwedî li artêşa xwe derkeve nikare bendê artêşa xwe bişidîne bibêje êrişê gerîla nekin ez yek şerekî naxwazim nikare bibêje dikare Tayyip Erdoğan bixwaze hemî hêzên xwe yên eskerî ji Bakurê Kurdistanê ji serê wan çiyayan ji pîlan û projeyên operasyonê dikare vekişîne ama takiyê dike terewa dike xıyanetê dike li me yani mîna ku quveta min tune li ser eskeriyê ka hûn şervanê xwe vekişînin bila provokasyon dernekeve ka hûn şervanê xwe vekişînin hûn gerîla ji Bakur derxin ê me tiş nabe ê me dibe ku şerçê ve hûn jî bersiv bidin em nikarin ji nav derkevin ya tu çima min derdixî ji welatê min Tayyip Erdoğan tu eskerê xwe vekişîne niyeta pakî ji tu nîşande mesela ji Efrînê çima dernakevî ji Serêkaniyê çima dernakevî madem niyeta te ew qasa pak e mesela hevalê me çima ji Tayyip Erdoğan ra nabêjin ya arkadaş tu ji me dixwazî em eskerê xwe em şervanê xwe vekişînin ji Bakur bîne bîra min em êvarê jî vê mijarê nîqaşkin ji kerema xwe ra yani hevalê me çima ji dewleta Tirkiye ra nabêjin arkadaş tu ji me dixwazî em gerîlayê xwe ji Bakur vekişînin ama em jî tiştekî ji te dixwazin tu jî eskerê xwe ji ciyekî wisa vekişîne ku ne axa te ye mesela ji Efrînê vekişîne ya ji bo me manevî ye ya eskerê xwe ji Serêkaniyê vekişîne mesela em nê erdê te ye yani hukûqan jî ehlaqan jî tu tiştekî aydê te tune li wan dere mesela eskerê xwe vekişîne wan hereman teslîmê xwediyê wan bike em çima ji dewleta Tirkiye naxwazin ev niyeta pak çima tenê biye para me çima tenê em pakin çima em pakbûnê ji dewleta Tirkiye naxwazin bana hemî problemin yani modela Sri Lanka ev bekbînin elbet ama hêza wan têr nake modela Sri Lanka li giravekî hêzên Tamîl bi cih kirin komkujî pêkanîn dewleta Tirkiye nikare modela Sri Lanka pêk bîne tabii ki di hişê wan de ye tabii ki dixwazin ama nikarin hem coğrafya me dest nade hem jî ême milletê me heye dikare xwedî li ewladê xwe derkeve wisa ne hêsane hevanno besê hûn dibêjin ka guh bidin Emîn Kutlar vaya pir mihîm e ji bo me hevanno pir mihîm e ka bixwînin li ser ekranê çi dibêje dibêje bibin abone dibêje vê kanalê bi pêş bixin ya ecayî piştgirî heye ji qata nav netewî ez pir heqeten canan hestiyar dibim wextê min dest bi YouTubeê kir min nizanî bû ku ew qasa li her derê cîhanê însanên dilsoz ku ji bo netewa xwe dilê wan dişewite hene yani divê merûv vê valahiyê dagire heqeten û merûv bi pêş bixe belkî fayda me çê bibe min ji we carekê din bibêjim paşê ez xatir ji we dixwazim kanala ku anha em têdane em bi rêya vê kanalê bi were daxivin tenê xwedî mîsyonekî nin e tenê em naçin nûçe kom nakin nayînin nûçe ji we re pêşkêş nakin û tenê analîz nakin vê derê em hişmendiyeke netewî Kurd û Kurdistanî dixin nava malbata we dengê me di salonê xwe de bilind vekin bila bikeve guhê zarokên we cîwanên we bila pêşî li asîmilasyonê bigire cih bidin salona xwe mala xwe ji bo ku kurdiyekî xweşik olam bide têde ji kerema xwe re di restorantê xwe de di salonên xwe yên dawetan de dengê me bilind vekin bila bigihêje dünya alemê bila dünya alem jî bibîne Kurdî zimanek çawa müzîkal e çawa xweş e çawa estetîk e baş e xatirê we saet di 21 de li gorî saeta Ewropayê saet 11 şevê yani 23 de li gorî saeta Kurdistanê hevalê me ronî ruha mîvanê min e em ê vê meselê pêra sohbet bikin xatirê we silav rêz